Em bi hêvî ne ku em karibin hinekî li ser keva rastiyê îro rawestin. Em nabêjin em ê rastiyê tevî bêjin, em nikarin, ew ji hêza me teva meztir e. Lê xwezî em karîbin hinekî li ser keva wê rawestin. Gelek tişt di dîrokê de hatine gotin lê rastiya wa yan nerastiya wa ew dimîne li hêviya wek dema ku dikevin di bin barê cîbicîkirinê de. Wek Me'rûf Rusafî dibêje, Fema ketebet tarîxu fî kullî ma rewet li qurraiha illa hedîthun muleffeq. Nazarna li emril hadirîne ferabena fekeyfe bi emril gabirîne nuseddiqu. Em îro semînara me bi navê Serkirdayetî û siyaset û têkilaya wê, têkiliya her du têgeha di navbera hev de û ew rewşa ku em tê re derbas bikin ya ku em karin bêjin ez û tê ya hatî parçekirin ya hatî windakirin ew em giştî ya ku hatî parçekirin navbera min û te de aya navbera serkirdeyatî, heger em nav bikin rêberîtî, heger em çi navî lê bikin û her wiha siyasetê de. Destpêkê yanî em li ser hin têgeha lev werin heger em karibin em bêjin serkirdeyatî, qiyadet, hin şert û merc in ku pêk tên em jê re dibêjin rêxistinekî rêberî, qiyadî, serkirdeyatî, Karibê pêverekî, pêwerekî, mihwerekî ji xwe re pêk bîne ji bo karibê xizmeta gelê xwe, welatê xwe her wiha hemû ezmûn û tecaribê ku li pêşiya wî û li pişt wî jî îlahî dest dest pê dikin. Çawa ku hin kes yanî Xwedê Teala hilbijartine ku serkirdayetiya Civaka xwe bikin û hate navkirin heger enbiya bin, heger rusul bin, lê ew jî divê têr û tijî bin, divê baş têgeh û zanîn li cem wan peyda be ji bo karibin serweriya wê civaka ku dikin. Heger ew jî peyda nebin, em mêjin heta ew pêxember bi xwe jî, ew rusul bi xwe jî di gelek ciha de ew meşrû'ê waye serkirdayetî, ew meşrû'ê waye ku rêberiya civaka Civaka xwe bikin cih ciha de feşiliya ew ew meşrû'ê we. Tişta ku ji serkirdayetî em karin bêjin heger muhimtir wek bi erebî tê navkirin el-hikme. Heger rêber, heger qaid bikihê astê ku em jê re bêjin ev qaidê hene qaidekî hekîm e. Belkî rêber, qaid, serkirdayete xwe ji tiştekî re nayê tewandin lê xwe li ber hikmetê, li ber zanebûnê heger ew qaid têgihiştî bê li ber wê hikmetê bejna xwe tewîne. Ji ber welê Hegel dibêje, Dema ku dîrok dikê kûpê xwe yê tarî û her wiha zanîn dikê derecek bilind yanî mirov dikê derecek bilind zanebûnê hingî hikmet peyda dibe û ew hikmet jî em cihna de ji çi dest pê dike gava yekê ji hikmetê ji ku dê dest pê dike weko Suqrat dibêje hingî min zanî ez hekîm im dema ku min zanî ku ez tiştekî nizanim dema ku mirov însan Bikê astekî derecekî ji zanebûnê ku zanibê gelek zanîn jê re dibe, gelek pêşketin hê jê re dibe, hinkî ew kes dikarî bêjî gihaye astekî an piyê xwe daniye ser pêpeloka yekê ji zanebûnê, ji serkirdayetiyê û rêberiyê. Hereka hereka qiyadê be. Qiyade kurdî hemû şitek ame dibêjin ne yanî ya partî tenê hemû ya. Sê tişt ne mutewefir e. Yeqza sewrî ne mutewefir e. Te gowarê? Belê. Ev yek. Ya dîtir demokratiyet ne mutewefir e. Yanî kartê tê nazarî dî cîbicî dibê nazariya ku xelk, milet, vêca heger em bêjin nazariyet edwar, nazariya ya cî didine hevdû. Ew ya çarê bi cih bi cih tê. Eva henê jî gor yanî xwendinê bi cih tê û her wiha gor xet dema ku hêvîkî. Li ser yekê ava dikin ya li ser hizbekî ava dikin ya li ser qiyadekî ya li ser şexsekî ava dikin û jê re wekû nexşerêyekî danîn ku ev ê di vê nexşerêya re ya li ser va bereka kesa ya vê mecmûa heya qiyadî ya ku te ew hêvî li ser ava kirîn te dibêjî cî bi cî nabin. Ew tewera rolê ya nazariyet edwar tê guhertin tu li bîr û bawerîn dî digerî, tu li şexsîn dî digerî, tu li mecmûek dî digerî ku serweriya vê civaka henê bikê û li vir sîra dest pê dike di navbera civakê tenê de. Cewherê cewher û kakila vê sîraa henê li ser tewqeatê te bi xwe yî ku te berî niha ava kirîn. Li vir ew sîraekî dest pê dike û ew sîra gelek caran dike astê xwekujiyê û her wiha xwedêdana diktatoriyek nû ji ber. Medara te te xweş. Bi rastî mijarekî gelekî giring e willa dibêjim li cem xwe te gelek karê gelekî giring jî tê de destnîşan kir. Bi me kesayetiya serkirde kesayetîkî terakumî ye. Terakumî ye bimana ne welîdetul lehza ye. Temamen ew gava ez dibêjim şexsiya qiyadî bimana şexsiyekî terakumî ye bimana tarîxiyen hatiye levdan. Malbatiyen hatiye levdan, wîrasiyen hatiye levdan. Temamen. Yanî heta ewamilê xarîcî jî hene bimana dihêlê ew şexsiya bikewinê bi heys bikarê qiyada tiştekî bike. Taban gava em behsa qiyadê dikin û te weke kerem kir el-qiyade we siyase. Yanî mereqa me tev de qiyada siyasî. Ne mesela qiyada malkê an qiyada eşîrekê an qiyada filanekê. Temamen. Cem min Ew ê ku qiyadî ew şexsiya karîzmî ewamilê xaricî jî hene ewamilê daxilî jî hene bi mana bandora xwe li ser wê kesayetiyê dinivîsê û çêdikê. Temamen ev vegerê li ser weke gotina te gotî wî rastî ya ew mesela îlahî ye, mesela dewlet meselen heye alî dike dêlê ku ew şexsî çêbê di nêv xelkekî wî de nêv xelkê wî û xwe de bixwe yê lîgayetin fî nefsî hadihî dewr. Temam. Ew ya dîtir nikran zat li cem min ew qaide wê kengî bikarê bîmena qiyada wî miletî bikê, qiyada wî grûpê siyasî bikê heger zatê xwe inkar bikê. Bîmena armanca deynayî ber çavê xwe bes li cem wî cîbîcîkirina wê armancê ye ne îbraza şexsiya xwe bikê. Temam e. Ya sisê li cem min wêrekî. Wêrekî yanî bi mena mêr bê, hêza xwe cir'etê li cem hebê. Îro em dibinê berê xwe dibinê çi sekreterê ehzaba bin, çi sekreterê eqalîma bin, çi sekreterê reîsê dewleta bin. Yanî her yekî misteşarê xwe hene. Ew misteşar belkî gelekî û gelekî ji wî qaîdî di warê zanistî de zanetir e. Şaşiyek di nava civakê de heye, di nava Em bêjin şexsiya karîzmî yan jî pêşengê civakê yê ku pêşengiyê ji civakê re dike, di nava civakê me de diyardeyeke ne rewa heye, pêwîst e em lê bigerin. Gelo çima ye ev pirsgirêkê hê cem me dewam dike? Em bêjin em civakeke pêşketî ne, em civakê seretayî ne. Mujtema bîdayî, mujtema bîdayî rekaizê wê hene. Pêwîstî bi şexsiyeke karîzmî heye. Ew şexsiya karîzmî bi çi rengî tê? Reîsê eşîrê bê, reîsê hizbekî bê, yekî zana bê, em bêjin şêxek bê, navdarekî nivîskarek bê. Pêwîstiya me bi wê şexsiyetê heye. Demekî em ê ne weke mefhûmê hinek a bêjin weke desthilatdar qaid darûra wek Seddam Husên xwe kir qaid darûra. Yanî got merhele dixwaze ku wî kesayete bi hikûmetê bike. Em civakek bêdest in. Civaka kurdî serxwebûna xwe hîn nedîtiye. Wekî netew hîna bindest e. Qiyemê ku em dibêjin jî bila em hewqasî ne ne xeyalê bin. Gotinek Sokrat heye dibêje demokratiyet ji bo Roma bi kêra tê, demokratiyet ji bo şiûbê Rojhilata Navîn dibêje bi kêra wan nayê, ji bo Roma çi ye. Ew civaka wî di aliyê asta rewşenbîrtiyê de têgihiştina wî, ekonomiya wî, danûstandinê wî, asta wî ya pêşketî nirxê demokrasiyê. Demokrasiyê jê tîne. Civakeke weke ya Kurdîtiyê hêna mefhûmê malbatê tê de hene, eşîrê tê de hene, partiyetî serdest e, mefhûmê partiyetî ana bijîn siyaset serdest e û di bin cora dagirkerê de gelo wê çi pêşengî derkeve? Ya derkeve jî wê lewaz be. Em bijîn ku em em yê siyasî tenê hizbî ye, belkî di vir de ez ne wek we dibêjim. Em hemû siyasî ne. Em herî wek xwe siyaset dikin. Di warê rewşenbîrtî de siyaset dikin. Di warê siyasetê de dikê, di warê edeb de dikê, di warê civaknasî de dikê, di warê ekonomiyê de dikê, her ku aliyê xwe de. Ew civakê ku em dixwazin ava bikin, gelo ew şexsiya karizmî ku di kî de peyda dibe? Hinek hene civakeke xamil, civakeke kurdî xamil e. Ti neçarî divê hinek ji nav derkevî. Yanî rewşeke li ber tehlûkeyê divê însan ji nava wê civakê derkeve. Dema derkeve ne di wê astê de ye û karibe vîya pêşengiyê bike ji lewma ne ev pirsgirêk derkeve halê. Belkî wehmûna ji şopandê tora civakî de dibêje diyardeya herî ne rewa di Rojhilata Navîn de kesên xwendevan û elemetê wa bilind û derwa çin hendese çin ewa yanî xwendinê xwe gelekî pêş in zankoya de ew cihê xwe digirin. Çîna di bin re yê elemetê wa kêmtir yê meah din û beklorya wan e çin dibine berpirsê dewaire ew di hikûmê fîa yekê de kêm. Yê di rêza sisiya de di hikûmê fîa yekê ya di doa de kêm. Heta em bixwarin cudabûnê bixin navbera qiyadeyê de, serkirdayetê de û siyasetê de qalibên yê ji derve yê siyasî hene her qal didin ser. Ew stûnê bingehîn ye ku siyasetmedar civakê dinyayê hemiye qal didin ser çi ne? El-Arad el-Am, El-Arad el-Xas, El-Kem, El-Nû, El-Keyf. Ev her pênc xalê heye girîng in yê ku siyasetê de siyasetmedar dewra xwe tê de dibînin. Ev her çavê heye yanî ilmê dinyayî hemiyê ji hemî alî ve tê tên dîrasekirin. Hevê siyasetmedar gerek e baş fêrî va bibe, xwe fêrî vê va bike. Îca ev heye sê tiştê herî girîng ji wa derdikevin. Yanî sê tiştê berxwaz in. Es-sulta teşrî'iye, es-sulta qedaiye û es-sulta tenfîziye. Ev her sê sultê heye wextê cihê xwe bigirin di civakekî de û kar bidin li ser û aloziyê xwe û muşkilê xwe û kêmasiyê civaka xwe li her sêka bigirin hingê dîktatoriyek namîne. Siyaset qiyade tîne ne qiyade siyasetê tîne. Siyaset kengî kengî mirovekî xwe sipehî çek kir vî ardûyê siyasetê ji xwe re peyda kirin vî xwedî şexsiyet Mesela hem siyasete hingê dikarê qiyadê jî bike. Wextê ev tiştê her tişt şexsiya wî de peyda nebit, kesayeta wî de peyda nebit û nezan bê ji xwe çi ye jî. Wê çawa qiyadê bike? Qiyada siyasî, siyaseta welatekî qiyadekî ji xwe re dihilbijêre. Ew qiyade jî pey wê pey wê siyaseta ku wa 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 resmandî pey wê siyasetê çi ye. Ne welê bê tecrîbe me di dinyayê de ne hemî feşiliye, Hitler feşiliye, Mussolini feşiliye. Stalîn peştiya hukûmetiya xwe xwe peyda. Di wextê me yê nû de Saddam Husên were û nîvî feşilî bê nefeşilî bes feşiliye. Heçî par nedê li ser van meselê va stûnê bingehîn yê siyasî û yê îmdariya siyasetê yanî elmê siyaset. Heçî par nedê li ser werê bi serê xwe tişta bike. Vê yekê ji bo xweşî, ji bo gotineke xweşî. Li gorî vî wextê me em bendewar in û gotineke xweşî bê gotin, ev milet pê keyfxweş bibe û keyfa vî miletî jê bibe. Gelek tişt hatin gotin ser wextê kevn. Ser edyana hate gotin, ser şêxa hate gotin, ser malbata hate gotin, tiştê kevn gelekî hate gotin. Ew tiştê kevn îro nemane. Tarê wan jî nemane. Tu şêxa bigerin muhafiza Hecîca Timamî de sê malbat hene. Dêrşewî hebû, Mala Heqî bû, Mala Xirnayî bû. Çi dewra wan di mentiqeyê de bi nexweşiyê hebû. Dewreke wa ya nexweşî. Tewcîhatê wa bar xweşiyê ve bûn bar vî miletî. Diziya hev nekin. Dora namûsa hev nekin. Tixûbê hevdû nexwendê. Serê hevdû neşkênê. Cîran heqê cîran bicê de heş hevdû bikin. Ev dike. Em bêjin malbat, dewra malbata jî întiha bû çû. Partî çêbû, ev partî hinê çêbûn ji bo çi? Hate xuyakirin xwendevanê milet, milet divê bibê xwendevan. Miletê me îro nisbeke baş tê de xwendevan heye, xwendevanê bilind. Miletê me îro feydê ji xwendevanê xwe dibînê wile nexweşiyê ji destê xwendevanê xwe dibînê. Îro em dixwazin tişta ku milet pê radî bê, ev milet qaneh bibê, ev milet berî bikeve xweşiyê, ev bê kirin, ev gotin bê gotin, ev xidmet û ji vî miletî here bê kirin û ene. Îro ev xidmet nayê kirin. Emrê min baş mezin û tecrîba min jî heye û ez zû ev 61 sal e ez tevlî siyasetê bûm. Texyîratê di mentiqê de çêbûn. Ji ewilê partî esisî yek Sûriye de û heta niha. Li gorî xwendevanê me zêde bû û li gorî ku ev partî xidmetê ji milet re bike. Çêbûye xidmet ji kurdayetiyê re bike. Ez reya xwe bînim taban ser muhadara te. Ji min muhadara gelek pîroz bî, rêk û pêk bî, cihê îhtiram û rêzê hêviya min ew e. Belê muhadara te bi rêk û pêk bî, gelek pîroz bî. Cihê reya min de înşallah cihê xwe jî girtiye. Wê cihê xwe bigire jî. Hêviya min ew e ji Yekîtiya Rewşenbîra an Yekîtiya Nivîskara va gavên holê pîroz zêde bike. Mesela Yekîtiya Nivîskara Kurdistanê hewe hewe heftî jê re da. Xwestka siba diz be partî dî Yekîtiya ma ne me bivê nebe heqîqetek e. Her partîkî yekîtiya wa çêbûye. Pêşer yekîtiyê me çêbûye nivîskara û rewşenbîra û hizbana û him. Mektebên dî ên partî dî bikarin heftîn dî bidin vê rewşenbîriyê. Ev gav ha gav gelek pîroz e. Dîsa dubare dikim spasiya we dikim e saeta we gelek xweş be. Gelek spas mamoste ji spas. Ofîsa Çand û Ragihandinê di baregehê partî de. Ev hefteya rewşenbîrî dema me ragihand me ji xwe re got em ê çend roja li mekteba pêşveroj bikin û em ê çend roja li mekteba yekîtî jî yanî divê divê hefteya hene bikin. Lê me got ev gavayekê niha em di gava partî de dikin em ê di demê pêş de heger gavek vî rengî bê em ê li wa cihê dî jî bikin. Belkî mekatibên PYD'ê wa hê em em rastî bêjin em negihabin Yanî ew ew ecwak peyda nebin ku em karibin li mekatibê hevdu karê vî rengî bikin, belkî peyda nebin. Lê ez yanî sozê didim ku karê pêşiya me em ê herin ji mekteba pêşveroj bixwazin, em ê ji mekteba partiya yekîtî jî bixwazin, mekatibê dî yê mewcûd li Dêrikê ku karê vî rengî bikin. Gelek spas. Mamoste Bavê Îso. Ba ba û bahoz e li cem me nîşanê baranê ne. Fe hin nîşanê serkirdayetiyê xelkê gelek caran gotiye ji dox tê, ji wîrasetê tê. Ev jî yanî nazarîk e. Hin kes dî gotine ne sîmatê dî hene. Karêzmek cem kes na heye karê serweriya civaka xwe bike û ji wê re jî hatiye yanî esîfat li karêzmê û em ê niha hinekî li ser wê meselê jî rawestin. Miften hene li cem mileta heta ku kesekî dihilbijêrin em bêjin ev seroka rêberiyê bike, rêberiya civaka xwe bike yan miletê wî jê razî bin. Çar miftê rêberiyê ew yek jê yek yanî di aliyê heyecana xwe de xwe girtî bê, her wiha bêhnfireh bê, baweriya wî wî û nefsa wî û her wiha karibê gor pêşketin û guhertinê ku dinyayê de dibin xwe li gor wê pergalê ava bike û bar bike. Çiqa êş û nexweşî li ser wî kesî de werin, karibê li himber. Wa êş û nexweşiya çareseriya bîne. Ev mifta yekê ku karibê rêberiya civaka xwe bike. Mifta di duwê mirov karibê rêberiya civaka xwe bike, karibê bêje ez şaş im. Wekû erebî dibêje el-i'tiraf bil-xeta. Yanî rêber bê, qiyadî bê, edwê lijna merkezî bê, sekreterê hizbekî bê, serokê miletekî bê, serokê eşîrekî bê, şêxek bê, fitwekî bidê ne yanî ne gelek dûr e fitwa wî şaş bê. Biryarekî yek qiyadî bidê ne ne dûr e ew biryar şaş bê. Heger ewî ew hêz û ew karîn û ew wêrekî hebê bêjê wela ez vê carê ez hêviya lêborînê dikim, ez di vê de şaş çûm, dêmek Em karin bêjin xala du wê jî rêberiyê li cem vî kesî peyda dibe. Her wiha ya sisê ku ev kes karibê hinekî xwe pêş bixê. Zanibê şêweyê danûstandê miletê xwe re pêş bixê ev mirovê hene. Di warê hin hin tewer hin nazariyatê ku li ser vê mijarê li ser qiyadê hatine gotin. Belkî em gelek care dikevin meseleyên dîrokî dîrokî hene û me destpêkê dema ku me şe'ra Me'rûf Însafî gotî me yanî ne her tiştê ku di dîrokê de hatine gotin em bêjin rast in yan em bêjin ne rast in lê em tev jî dizanin ku dîrok tişta ku li bejn û balayê were yan kesê desthilatdar yan kesê biqewet gor xwe gelek caran dîrok hatiye nivîsandin lê Em vegerin bêjin destpêka dîrokê em tewer nazariya nazariya yekê nazariya ku yanî mêr qehreman e yanî el-recul el-azîm wekû zimanê erebî jê re dibêjin. Destpêkê li ser vî li ser vê hinekî kar hatiye kirin. Êlekî ji eşîrekî ku serkêşiya wê civakê kirî ji ber welê em dibêjin gelek cara pêxember ji qomekî tenê ne. Vir de heger heger mîrîtî çêbibe, heger memleket çêbibe, heger tizat çêbibe navê wê navê kurdîtiyê. Îro jî tu bi ku dê biherî yanî di her çar parçê Kurdistanê de dema tu çî Ewropa tu çî ku dê tu nikarî bêjî ez kurd im. Tu dibêjî Iraq belkî tu bêjî ez kurdê Sûrî me, belkî tu bêjî ez kurdê Iraqê me, belkî tu bêjî ez kurdê Bakur im, ez kurdê Tirka me, ez kurdê Îranê me lê şexsiyata hebe Tu xwe bi şexsiya xwe bidî xuyakirin, heviya te hebe tu nîşa xelkê bikî, mixabin ew tune. Ji ber wê yekê êş û derdê Kurda zehftir in yanî û ew ev serkirdayetî û ev qiyadatê ku ji nêv Kurda derkevin hinekî mestir yanî nexweşiya wan mestir e. Li nêv Kurda de an dinyayê tevî de em karin bêjin qiyadek heye jê re dibêjin qiyadek belengaz yan bi erebî dibêjin el qiyada el feqîre. Ev qiyada henê Yanî heger em pelokê zanînê de peloka binî de ev rengê heye qiyanî. Ev ê henê neyê qaid. Hêvî cem hene, daxwaz cem hene, ne dixwazê tiştekî ne ji xwe re û ne ji miletê xwe re pêk bînê û guhdana wî ne bi ehdafî wî heye, ne bi armancî wî heye û her wiha guhdana wî bi miletê wî heye, bi miletê wî jî tune ye. Tenê hêvî û daxwazê vê rengê serkirdayetiyê ku rewşê wekû xwe bihêlê. Ji bo ew tenê serkirdayetiyê bike û milet milet çi rengê mileta bê di wê nexweşiyê di wî derdî de bimîne. Hêviya we hedefa vî rengê qiyadê. Guhdana wî bi milet heye lê tu guhdana wî ku daxwaza pêk bînê, armanca pêk bînê, plana deynê ku xizmet û pêşketina vî miletî mixabin ew li cem wî peyda nabe, tenê li cem wî razîkirina xelkî ye ji bo karibê serkirdayetiya an serkêşiya vî beşê heye civakê bike. Û car carna eva henê em bêjin heger serokê hewza de yan şêxê terîqeta de yanî şêxek were ji miletê xwe re bêje delal delal wila ev tişta henê zalim bi vî rengî henê lê wekî tiştekî ji wî kesî re bike ew li cem wî heger serokê hozê bê yan wî şêxê bê yan wî sekreterê bê yan wî wî qiyadî bê mixabin ew li cem wî peyda nabe û tişta ku milet dixwaze di vê mesela henê di vê Yanî vê serkirdayetî de guhertina waqi'ê wî ye, yanî pêşketina vê civakê ye, pêkanîna mafê mileta ye, ne ne ji yanî ne ji bixwazê yek were destê xwe bi serê min de bîne bêje wela tu qencî, tu başî, tu taze yî, tu. Ne milet nebe ji serkirdayetiyê xwe û kesê ku serweriya wan dikin dixwazin. Eva hemê jî dika berdewam bike ji ber berdewamî ji pêşketinê û guhertinê û tetewurê. Eva hemê wek xwe dimîne ev rengê qiyadê. Qiyadek dî heye di civakê de qiyadekî xwekuj e. Xwekuj e û miletkuj e jî ew ev rengê qiyadê. Ev rengê ev qiyada henê guhdarê gelek caran tenê bi hêviyê mezin yan bi hêviyê ku bawerî pê newikire xizmetê jê re dike lê miletê wî çawa bê werê kuştin, werê talankirin, çi bi serî vî miletî werê jê re ne muhim e cem jê re bêjê dema ku tu daxwazê mezin pêk bînî divê tu gerewê mezin jî bidî. Ev qiyada henê wekû erebî jê re dibêjin qiyadek nercisî ye yanî tenê ji xwe tenê bawer dike û dibêjê ku soke min jî mezin dinyayê de ye cem wî û ev tişta henê nabê gotina kesê zeîf e na cem wî her tişt dibe û gerew jî çi bê bila bibe. Fe ev qiyada henê qiyadekî xwe xwe jî dikujê û miletê xwe jî dikujê û berê wî miletî didê tinebûnê û helakê ji ber milet dikê derecekî divê bin seha qiyada vê rengê henê de ku rûmet cem vê qiyada cem milet namînê her tişt destê vî miletî derkevê. Dû re kurim lajê me dixwin û di pey wê re nû em dibin serok û rêber di civaka xwe de. Fe ev rengê qiyadê di va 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 ezmûnan, va tecrîba re karê derbas be û karê bi vê rengê xizmeta welatê xwe bike. Ev rengê qiyada heya ronîdar ya muteelliq dîrokê dinivîsê ne dîrok ser dinivîsê. Û cudabûnek mezin heye em bêjin dîrok ser yekî binivîsê, dîrokê weke xwe binivîsê lê dema ku ew dîrokê binivîsê yê dîrokê bi ked û xwêdan û û hêvî û daxwazê miletê xwe binivîsin. Ji bo em mewduê em gelek dirêj nebin ez tenê dixwazim li vir bes me gelek caran di civata me xwe me gelek rengê yê qiyade hene em na em nakevin em behsê nakin belkî dem kurt bê. Gelek cara civatê de ez wanê dibihîzim Ola filan warê hin hin tewer hin nazariyatê ku li ser vê mijarê li ser qiyadê hatine gotin belkî em gelek care dikevin meselên dîrokî dîrokî hene û me destpêkê dema ku me şe'ra Me'rûf Risafî gotî me yanî ne her tiştê ku di dîrokê de hatine gotin em bêjin rast in yan em bêjin ne rast in lê em tev jî dizanin ku dîrok tişta ku Li bejn û balayê were yan kesê desthilatdar yan kesê bi qewet gor xwe gelek caran dîrok hatiye nivîsandin lê em vegerin bêjin destpêka dîrokê em tewer nazariya nazariya yekê nazariya ku yanî mêr qehreman e yanî الرجل العظیم wekû zimanê erebî jê re dibêjin. Destpêkê li ser vî li ser vê hinekî kar hatiye kirin. Êlekî ji eşîrekî ku serkêşiya wê civakê kirî. Ji ber welê em dibêjin gelek cara pêxember ji qomekî tenê ne. Li gor vê nazariya henê hatiye hatiye rêvebirin. Ev nazariya henê pandana wê, îtîmada wê eno rêber, serok yê qiyadê qiyadê dikin Xwedê didin mezin in, Xwedê didin ezîm in, ne ku zanîn û civak û perwerde wa tê zanîn. Mezin ser mileta de tê, dibêjê ew kes dibin. Nexweşî îro derkevê serkêşiya wê civakê dike û heta niha.